Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana Pend û Wate îro xeleka 20 û di dayê ez ê ji vê pirtûkê bixwînim, pirtûka min yan Pendên Kurdî sal 2014 de min çap kiribû 3400 pend tê de hene. Ez ê dest pê bikim bi rêdana we. Kurd dibêjin barê min ne bes e tu jî xurcika xwe davêje ser. Dîsa barê min ne bes e tu jî xurcika xwe davêje ser. Dêmek berê giraniyek li ser mirov heye ser kê tê gotin? Gava giraniyek li ser wî hebe gelek tişt jê tên xwestin, gelek erkê wî hene ku ki pê virabe. Yek din jî tê dixwaze barek din Ji bo berjewendiyê xwe yan mesalihê xwe barek din bavê ji ser wî ev tiştaya jê têr gotin yan wê bêbeş yek tê caran bên halê min e besî min e îja tu jî bi ser min hatiye. Ev li ser kesê ku gelek giranbûn li ser wî hebin û gelek erk li ser wî hebin erk wacib e erk wacib e û yekî din tê dixwaze berjewendiyek xwe jî di riya wî de bi rêk û pêk bibe ev yê pêşî wilo ji ê di dwa re dibêje. Barê min nebese tu jî xurcika xwe davêje ser. Ya din kurd dibêjin bi qurişkî seg dixesandin bi du qurişan destê xwe dişiştin. Gotina seg gotinek ne kurdî ye ew li ser kûçik tê gotin. Xesandin hûn zanin xesandin çi ye bi xwe. Dîsa ez bêjim bi qurişkî seg dixesandin bi du qurişan destê xwe dişiştîne, disê xwe paqij dikin. Yanî ev ê bêjin çi êgo hûda xwe, sûda xwe, fêda xwe nizanin. Ev ê nê bêhiş in, nezan in. Yanî çawa kiriya te yek quriş e, tu pê kûçika dixesîne, piştî wê tu bi du qurişa destê xwe dişo. Ev ê di bazirganiyê de nizane. Êgo timî li paş e, dixesire. Yanî ew û rewşa aborî ti carî ne li hev in, ev li ser kesên nezan tê gotin. Li ya din kurd dibêjin Bavekî mirov baş hebe 100 salî mirov pê nan dixwe. Bavekî mirov baş hebe 100 salî mirov pê nan dixwe. Demek bavê baş ew wek xezînakê yî. Xezînak dije zêr. Xezîne jî gotinek kurdî yî mîdya bi cî tanîn em ji mîdya hîna nas dikin gotina xezîne yanî ana çi hatî ste din xezîne wî xwezin û xîzana vana hemû ji kurdî ne gotina xezîne gotinek kurdî yî. Demek gava bavê mirov baş be wek me got xezîne yê Mirov çima 100 salî pê nan dixwe? Ji ber ku ê ku bavî wî nas dikirin ya ku ê li ser bavî wî bihîstin û başbûna bavî wî bihîstine, qenciyê wî jî dikin, karê wî jî dimeşînin, ê vî kurî, ê vî lawî, ê vê keçê. Bi vî hawî, ji ber vî yekê bavê baş xezîneyê, kinzi, tiştekî gelkî baş û rind e. Dîsa ez ê bêjim, belkî hûn ji bîr nekin bavê bavekî mirov baş hebe 100 salî mirov pê nan dixwe. Ya din kurd dibêjin bi takî xav tê fetisandin. Bi takî xav, lawaz, nexurt tê fetisandin dêmek ev mirov ya gelekî di rewşa aborî de, a diravî de gelekî xizan e, bê pere ye, ev karin veya bêjin. Ya di rewşa mejî de dîsa ew jî gelekî xezan e, nezan e. Ya di rewşa tenduristî de gelekî lawaz e, gelekî zeîf e. Yanî westiyayî, gelekî westiyayî. Ji bo wilo dibê tayekî xa tayê xav ew tayê ne xurt e, tayê sist e, ne gelkî xurt e, ne werîs e û ne tayê li hêfayê, tayê xav e. Takî xav dibê tê fetisandin. Dême gelkî lawaz e, gelkî zeîf e, gelkî qels e. Ya din kurd dibêjin bû benîştê devê xelkê. Bû benîştê devê xelkê. Xwedê kesî nek benîşt û nexidevê xelkê. Ev li ser kê tê gotin êgo navî wî derdikeve. Navî wî derdikeve ku bi tiştekî nebaş kiribe ha. Tiştekî nebaş kiribe û ja navî ser zimana dikeve dibê a bû benîştê devê xelkê. Dêmek kî dirû û tê, kî dirû tê li ser wî dipeyive. Kî dirû tê qala wî dike. Ev jî li ser van kesa tê gotin êgo navê wan bi vî rengî derdikeve. Ya din ez bi hêvî min ku hûn nerîna xwe bêjin ki tiştek nerînek we li ser hebe yanî ne ne wek a ez şîrove bikim. Dîsa kurd dibêjin bûye goştê nav dirana. Bûye goştê nav dirana. Êm ez ji alîkî dibêjim ew wek a bûye benîştê devê xelkê, bûye benîştê devê xelkê û bûye goştê nav dirana, ez dibêm wek hev in, ew mirovê ku gi tiştekî diku dikeve devê xelkê û xelk gelekî li ser wî dipeyivin bi nebaşî. Ev yek belkî jî eva dibêje bûye goştê nav dirana, belkî li ser ew kesê lawaz û xizan û perîşan ê ku xelk zehmetiyê tehdeya lê dikin, ji ber ku goşt nerm e û gava ke ji xwe dikeve nav dirana nermtir dibe. Îja nizanim ka nerînek ku hebe hûn karin hûn karin bêjin avay ev jî ev jî heye silav û rêz ji we hemû re ev jî heye. Belê. Ya din kurd dibêjin bûye bennikê dû hebbanê. Bûye bennikê dû hebbanê. Hûn hebbanê nas dikin? Hebban, hebban wek kîsekî, kîsi. Berê sofîka, mela, wilo xiradê xwe, xwarina xwe û pirtûkê xwe wan dixistênê û davêtin piyê xwe yan milê xwe. Ew hebban e. Hebban e. Wek kurd dibêjin yek hey dibê şêx zane çi xistiye hebbanê. Ew hebbanê. Gava îja dibê bûye bennikê dû hebbanê, bennik, bennik niza li deverê we gelkî tişkî din jî bêjin. A tûrik, belê belê tûrik. Ez bêjim bennik, terrîş ê ku nizanibe kar dawiyê binivîsînê bê bennik çi ye. Gava kurd dibêjin bûye bennikê dû hebbanê ev li ser kê tê gotin? Ez karim bêjim li ser ê kole tê gotin. Ê karaktera wî tune. Ê gi bi dû xelkê di ne nerîna wî ne ji serî wî ye. Ev bennikê dû hebbanê ji ber ku gava hebban dimeşi bennik pê ve hebban bi ku dirre ev bennik bi dû hebbanê dirre. Ev e. Belê ya êkan bi çûçik rast e û ev jî belê. Bennik, terrîşk, qeytan, Qeneb belê durist e, rast e. Ya din kurd dibêjin baweriyê bi sê tişta neke. Bextê dinê, padîşahê kuştinê, malê dinê. Dîsa kurd dibêjin baweriyê bi sê tişta neke, bextê dinê, padîşahê kuştinê, malê dinê. Çi baweriya me pê neyê? Bextê dinyê, em damîrê dinyayê, ji ber ku tu nizane rewş û cîhan çilo tê guhertin. Padîşahê kuştinê yanî ê serok û mîr û ê kuştinê dikin evana tu carî bawerî bi wan nayê ji ber ku dilovanî li cem wan tune. Malê dinê pere bawerî pê neyê ji ber ku tê û derre, tê û derre. Ya din kurd dibêjin Bejna xwe neelimîne kiras û xeftana û zigê xwe neelimîne du dana. Çima? Ji ber ku tevî ê li Rojhilata Navîn sê dana li xwarinê dixwin. Taştê, firavîn, şîv lê tevî wilo dibêje bejna xwe neelimîne kiras û xiftana yanî gelkî xwe neelimîn tu cilê timî nû li xwe ke ji ber ku belkî rojekê tu bê tu xizan bibe tu nema kare Wan kiras û xiftana li xwe ke tê gelekî di hundirê xwe de tê biêşe û gava dibêje zigê xwe neelimîne du dana yanî belkî dibêje danekî tenê bixwe hewe belkî bê danê nîro tenê bixwe ji ber ku rewş hat rewşa te yî diravî hat û ters geriya dûlavê te yan wek dibêjin wê gavê tu dîsa bêtir neêşe û tu perîşan nebû dilê te bi te neşewite ev jî heye. Ya din kurd dibêjin bi ser stiriya çavbeloq de namîze. Bi ser stiriya çavbeloq de namîze. Yeka wek wê heye dibêjin bi tiliya kul de namîze. Ev li vir dibêje bi ser stiriya çavbeloq de namîze. Ev kî ye? Ev kesê çavteng, çavteng. Ê go tiştek ji destî wî dernakeve yanî bêr, xêr ji destî wî dernakeve. Li ser viya tê gotin, yanî tevî wek dibêje gavak yek ser stiriya çavelox bimîze ma ew ê çi tehde lê bê, lê wilo nake ji ber ku naxwaze tişkî baş bi kesa bike, naxwaze tişkî bas bi kesnî din bike. Ev. Belê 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 bi kesê çavteng, kesê çavteng. Ev li ser vana tê gotin bi xwe xelek bi vî hawî bi dawî dibe. Ez bi hêvî me ku bi dilê we bû û ta xeleknî din hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Spas ji we re.